Ji wan nî'meta gelî bisilmana ew e ku amanêt van biheştiyêt heye ku tê de xwalinêt xwe zêr û zîva ne. Ev amanêt he Rebbil Alemînî ji zêr û zîva yê te amade kirî bû biheştiya. Her wekî Rebbil Alemîn dibêjîtin yutafu aleyhim bi sihafin min zehebin ve ekwab sênûk sênîk û û Ku pêdvaneyê avê zêrîne Rebbil Alemîn dibêjîtin. Helwesta gelê Bisilmana Rebbil Alemîn dibêjîtin ve fakihetin mimma yetexeyyerûn ve lehmi teyrin mimma yeştehûn. Her fêqiyekê însanî bi vê tindê bi xwe hilbijêrîtin li biheştê yê heyî. Her fêqiyekê dilê wî biçîtê ew dê bi xwe wî fêqî hilbijêrîtin ve lehmi teyrin mimma yeştehûn. Û dilê wî çîte goştê kîj teyrî Ev teyrê he dê bi wî yê hazir bîtin û dê ji goştê vî teyrê he xotin. Helwesa xalneka dî ji xalnêt biheştê ew e ku Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem e bo me behs kirî. Zanayekê Yehûdiya tê teref Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem gelek pirsyara jê diketin êk ji wan pirsyara dibêjîte Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem Fema tuhfetuhum hîne yedxulûnel cenneh Evî kesê hegote Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem pa hediya wan kesa çi tişte evêt ku çine biheştê de destpêkê dê çi hête pêşkêşkirin bo van kesê te bo biheştiya Pêxemberî got sallallahu aleyhi ve sellem ziyadetu kebîdîn nûn gotê zêdehiya mêlaka hîtiye Bes Rebbil Alemîn zanîtin ka dê çi tam ji vê mêlaka he hêtin, ji ber hindê jî wekî diyariyek dihête pêşkêşkirin bo biheştiya êkem xwarina wan. Helwesa evî kesê he gote Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem piştî hingî dê çi xwarin xwin piştî vê mêlaka het xwin. Fema qale fema gizauhum ala ithriha Piştî hingî dê çi bû biheştiya hête pêşkêşkirin. Pêxemberî got sallallahu aleyhi ve sellem yunharu lehum thewrul cenneti ellezî kâne ye'kulu min atrafiha dê gayê biheştê bi wana hête ser jêkirin evê ku li dewr û berê biheştê tête çerandin. Wekî diyar ji vê hedîsê ev e gayeke ku nimûna wî nînin wekî vî gayê nînin biheştê de bes gayeke Wekî hediyeke bo biheştiya yê hatiye amadekirin dê ji goştê vî gayê he biheştî xûn. Helwesta gelî bisilmana nîmetekî ji nîmetê diyêt biheştê cilkêt wan ew e ku ji zêrî ne. Cilkêt wan ku ji herîrî ne cilkêt wan Rebbil Alemînî bi wan amade kirî ji herîrî yêt hatiye amadekirin her wekî Rebbil Alemîn bêjîtin yuhellewne fîha min esawira min zehebin Bazinkê destê van kesê tej zêrî ne. Hindek zêr û bazink bo ciwanî bo van bi heştê teyet hatiye amadekirin zêr yedê bazinka kene destê xwe. Ve yelbesûne thiyaben xudra û hindek cilkê kesik yê li ber van bi heştiyê te min sundusin ve istebraq ji awirmîşê tanik û yê stîre ji herîrê cilkê herîrî yê stîr û yê tanik bo bi heştiya yê hatiye amadekirin. Helwesa Rebbil Pêxemberî got sallallahu aleyhi ve sellem Men yedxulul cennete yen'amu la yeb'es Ev kesê hedê berdewam ni'meta da bîtin çi cara nexweşî nagehîte vî kesê he. La tubla thiyabuhu wekî cilkê dinyayê nîne cilkê biheştê ku kevin bin. Cilkê biheştê Pêxemberî got sallallahu aleyhi ve sellem kevin nabin. Ve la yefna şebabuhu û cihêlî niya însanî jî dê her mînîtin û însan pîr nabîtin. Helwesa Rebbil Alemîn bêjîtin fîha sururun merfû'e hindek textê di bilind yê tatiye amadekirin bo biheştiya da li ser xwe dirêjken û ser rîn nexwarê ve ekwabun mewdû'e ser van textê te kopê tatiye danan ji wan vexwarinê bi tamê Rebbil Alemînî bo biheştiya amade kirî. Ve nemariqu mesfûfe, balîfk bo van kesê heyê hatiye danan, ve zerabiyyu mebthûthe, helwesa mehfîr û rayexê hatiye danan bo ser rîniştinê. Ev hemî nîmetê di biheştê ne gelî bisilmane Rebbil Alemîn bo biheştiya amade kirî.